جیمز جفری شاندەی ئەمریکایەت تایبەت ji bo Sûriyê dibêje ku ji mafê Tirkiyeyê ewlehiya sinûrê xwe biparêze. Lê di heman demê de Amerîka razî nabe ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê rastî karasat û binpêkirinan werin. Di kongreyekî rojnamevanî de James Jeffrey ronahî xiste ser rewşa Sûriyê ya Rojavayê Kurdistanê û got ku pêwîst e welatên Yekîtiya Ewropa berî alîkariyan pêşkêşî Sûriya bikin, bizanbin ku rejêma Esed û hevpeymanên wê sedema herî serekene ji bo drûstkirina karasata mirovî ya ku niha li Sûriyê heye. Her wiha Jeffrey got ku rasta Donald Trump serokê Amerîka biryara vekeşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê daye û ew biryar wê bimîne sax da ku bikeve warê cêbêjêkirinê da. Lê dem ji bo cêbêjêkirina biryarê nexuyaye û Amerîka wê li gel welatên hevpeyman kar ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bikin. Jeffrey tekez kir û got ku çareserkirina krîza Sûriyê ne bi tenê bi Amerîka ve girêdayiye, belkû pêwîst e civaka navdewletî fişarê li ser rejêma Esed bikin da ku çareseriyek ji krîzê re were dîtin. Ew jî li gorî biryara Encûmena Esayişa Navdewletî 2254. Derbarê hebûn û hejmûna Îranê di Sûriyê de şandeyê Amerîkiyê taybet got ku nabe rol û hejmûna Îranê bo demeke dirêj ne bes di Sûriyê de hebe, belkû pêwîst e rola Îranê di Lubnan, Iraq, Efxanistan û Yemenê de jî nemîne. û tekez kir û got di pêşerojê de û dema krîza Sûriyê were çareserkirin, gelê Sûriyê wê daxwaza derxistina hêzên Îranê ji Sûriyê bikin. Her wiha James Jeffrey ronahî xiste ser nexşereya min bicê û got ku pêşketin di nexşereya min bicê de durûst bûye û ew ê li ser erdê cîbecî dibe gelek erêniye û daxuyakirin ku ew di dema niha de nikare behsa hûrguliyên cîbicîkirina nexşereya bajarê min bicê bike. Derbarê rewşa Rojhilatê Çemê Feratê bi giştî, James Jeffrey got ku berdewam Amerîka li gel Rûsya û Tirkiye di peywendiyê de ye û ew peywendî li ser hemû astekî leşkerî, diplomasî, siyasî têne encam dan. Her wiha James Jeffrey got ku ew ê ji mareyek ji hêzên xwe di Sûriyê de bihêlin û ew ê li gel welatên hevpeyman hemahengiyê bikin da ku navçe were parastin ji her êrîşekê. û derbarê rewşa Idlibê şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got hêzên Emerîkî li wê navçeyê nînin û Amerîka pêşwazî li rêkeftina Idlibê ye ku li Sûçî hatî îmzekirin kir û Amerîka dibîne ku nabe tu awayekî çekdarên rejêma Esed derbasî Idlibê bibin ji ber karasateke mirovî wê were encam dan.